Yûsif e ji Dêrika Hemko beşê zanyarî. Ez wekî xwendekar astengî em tê de derbas bin ew seken û muwaselat in. Mesela bajarê Qamişlo xaniyê mesela em kirê kêm in. Yani em gelek astengiya tê de dibînin. Her şeş heyva yani divê em heqda xwe bi cih didînin. Her şeş heyva em neqilin xanikî dî heta em xanikî dî dibînin em gelekî zehmetiya dibînin. Li Besrixmî ji vê tiştê mesela wextê hevalnê me gelekî ji derê dûr tên nîv saetê biexirin mamoste wa derbas dike muhaderê ji wan re dubare dike. Rejîmî dî de me ev tişt nedîtan mesela di pênc deqa de exirî xelas ew semîner tev ji tev çû bes ama li cem me di nîv saetê biexirê mamoste ji me re dersê dubare dike û teqedir dike vê tiştê. Mebesta min ji vê tiştê no salê pêş de ji hevalê min re seken bieminîn û muwaselata jî bieminîn. Ez Bawer Hiso, xwendekarê Zanîngeha Rojava, beşê Ziman û Wêjeya Kurdî dixwînim. Ez ji Hesekê me. Ez rojane diçim Hesekê malê û sibeha dêm zanîngehê. Astengiya pir em dikişînin di rê de, di sermê de, di germê de. Rojna jî em ser xwendina xwe, ser waneyê xwe em dereng dimînin. Lê ev yek nabe ku rêveberiyê rê li ber me bigire yanî astengiyan me derxe na bi rehekî hevaltî vê tiştî derbas dike, ber bi çav derbas dike. Çûn û hatina rê ser me zehmet e gelekî bi rastî. Ji bo vê yekê jî rêveberiyê wek rêveberiya zanîngehê wek destaya perwerde jî soz bi me dane ku cihê wek xewgeha ya cihê razanê ji me temîn bike. Nadia ye, xwendekara Zanîngeha Rojava, Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî ji bajarê Girkêlegê me. Ji bo çûyîna me û hatina me ji bo zanîngehê rastî gelek caran em astengiya dibînin. Nexasim di zivistanî de. Gelek caran baran bû, berf bû, em bijin foks jî nebûn. Me pir zehmetî dikişandin. Gelek caran em ji waneyên xwe dereng diman. Lê rastî rêveberiyê ev tişt berçav distand û waneyên me dubare dikirin ji me re. Min Dilxwaz Elî ye. Ez xwendekarê Zanîngeha Rojava Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî me. Ez ji bajarê Hesekê me. Ji xwe bajarê Hesekê yanî kêmekî dûrê Qamişloyê astengî di rê de di me re derbas dibin di çûn û hatinê de. Carna jê em li ser waneyê xwe dereng dimînin. Lê veya nabe pirsgirêk ku rêveberçî rêveberî be, mamoste be rewşa me di ber çava derbas dikin û yanî bi rehekî hevaltî em derbasî wanê dibin. Tiştê ku ji me çûyî jî ya ji me re vedigerînin. Û ji xwe wek pêşinyar jî rêveberiyê kiribû, pêşinyar xwendekara kiribû, rêveberî niha pê ve dibe bi çi îmkaniyatê destê wan de yanî ji wan tê ku xewgehekê ji xwendekara çêkin li vê de li Qamişlo çi ji mesela xwendekar ji Hesekê bi yan ji deverê dûr bi ku ji wan xewgehekê çêkin lê yanî çi îmkaniyatê destê rêveberiyê de hene tê kirin û niha jî ev ser vî ka Ser vê xewgehê kar dikin da ku demê pêş de ji xwendekara re xewgehekê çêkin. Bajarê Qamişlo. Navê me Raman e, Rêveberiya Fakulteya Zanistê Perwerdahiyê. Ji xwe ji bo pirsgirêkê xwendekar yek ji wana ji bo muwaselat e, hinek hene cihê wa dûr in. Bi rastî em jî wekî rêveberiya zangehê em bi war alîkar in. Lê hinek ji wana yanî demekê diaxirin yanî wekî wextekî bi ribik saet bi deh deq be. Em berçav digirin dest. Em wa derbas dikin ji bo texîrê wa hinek hene cih dûr in rastî. Ji xwe pirsgirêka muwaselata bi rastî em gelek cara em pê re dibin em ê demê pêş de em ê em ê cih bikin em ê wekî muwaselat em ser diaxifin em ê bizabtînin ya di dûwa ji xwe ji bo seken yanî kêm maye wê hazir bibe û xwendekar jî tevliyê bibe.